Sîxurên ku destê wan di xwîna gelê Kurd de heye wê bê ceza nemînin. Li Rojhilatê Kurdistanê di demên dawiyê de navê gelek komên netewî yên Kurdî derdikeve pêş, nav cuda ne lê her peyama wan yek e ku ew jî tolhildan e. Ji Sîne heta Mihabat, Merîwan, Kamyaran û Pawe çalakiyên tolhildanê yek li pey yekê têne ragihandin. Bi kêmanî tenê di nava demên dawiyê de 10 sîxur ên ku destê wan di xwîna gerîla, pêşmerge û welatparêzan de heyî hatine cezakirin. Ev komên tolhildanê hişyariyê ji bo sîxuran bi awayeke giştî tînin ziman. Daketine meydanê, gerîlayê dînemê, ji bo nav û rûdanê, wek baz û piring û şêr. Daketine meydanê, gerîlayê. Ev dîmen yek ji çalakiyên tolhildanê ya di dema dawî pêkhatî nîşan dide. Li Rojhilatê Kurdistanê di mehên dawî de navê van kom û rêxistinên çekdarî bi çalakî û peyva tolhildanê derdikevin pêş. Bi qasî ku ji daxuyaniyê van koman tên fêhmkirin, ew bi heman rêbazî naxebitin. Wekî komên serbixwe ên herêmî bi însiyatîf radibin û çalakiyan li dar dixin. Rojhilat e, Kurdistan yek welat e. Bijî berxwedanî Rojava, bijî Kurd û Kurdistan, bijî jin jiyan azadî. YRK xwe wekî hêzeke parastinê pênase dike. Di daxuyaniyê xwe de jî dibêje li dijî êrîşên hêzên Îranê di pozîsyona xweparastinê de ye. Di Hezîrana 2026 de YRK ragihand di operasyona li Mihabadê de çar gerîlayên wê şehîd bûne. Piştre di dehê Tebaxê de YRK ragihand kesekî bi navê Omer Dêhqan ku ew bi hevkariya bi rejîma Îranê û di şehadeta çar gerîlayan de berpirs dibîne, ceza kiriye. Li aliyekî din, du komên ku navên wan di çalakiyên tolhildanê de derdikeve pêş, Ciwanên Welatparêz ên Kurdistanê û Ciwanên Nîştimanperwer ên Kurdistanê ne. Ciwanên Welatparêz di Hezîrana 2026 an de berpirsiyariya cezakirina kesekî li Kamyaranê girt ser xwe û da zanîn ew kes di şehîdkirina gerîla û pêşmergeyan de xwedî rol bû. Di 29 Hezîranê de jî Ciwanên Niştimanperwer ragihandin ku li Pawe du kes ku ew wekî cerdevan û hevkarên dewletê pênase dikin hatine cezakirin. Li gorî daxuyaniya wan ev çalakî ji bo tolhildana şehadeta sê gerîlayan hatiye kirin. Di dudiyê Tebaxê de vê carê komeke din derket pêş. Tîmên parêzvanên xaka Kurdistanê bi rakirina tola malbata Tewekkulî ket rojevê. Sê endamên malbata Tewekkulî li bajarê Bane ji aliyê rejîma Îslamî ya Îranê ve hatibûn hedefkirin. Fermandariya Tîmên Parêzvanên Xaka Kurdistanê ragihand, ji bo tolhildana sê şehîdên malbata Tewekkulî çar endamên artêşa Pasdaranê Îranê hatine cezakirin û hejmareke leşkerên din jî birîndar bûne. Ev çalakî dudiyê Tebaxa 2026 an li gundê Siyanaw ê bajarê Merîwanê pêk hat. Navê komeke din jî rasterast peyva tolhildanê di nava xwe de digire. Tîmên Tolhildana Şehîdên Kurdistanê. Di heştê Tebaxa 2026 an de vê komê ragihand li Sine kesekî bi navê Salar Rengemîz ceza kiriye û ew bi hevkariya dewleta Îranê tawanbar kir. Her wiha vî kesî bi kişandina ciwanên Kurd ber bi maddeyên hişbir û bêexlaqiyê ve sûcdar dike. Pênc komên cuda û heman armanc. Tolhildan, Çalakiyên van koman di serî de Rojhilatê Kurdistanê di nava giştî Kurdan de bandoreke mezin daye avakirin.